80 Adarê nêz dibe û rêze çalakî ji aliyê jinan ve têne rêxistinkirin. Tevgerê jinan îsal bi dirûşmeya Jin Şoreşa Rojava diparêze 80 Adarê pêşwazî dike. Ji serê Adarê de rêze çalakiyên rengereng li Kantona Cizîrê hatine darxistin. Îro jî bi vê boneyê li bajarê Amûdê pêşengehekê karê destan hate vekirin. Pêşengeh bi navê Şehîdiyadê Eqîda bi pêşengtiya Edaleta Jin û gundê Jinwar ve hate vekirin. Bi rastî ev çalakiya hanê wek Mineseqiya Edaleta Jin û gundê Jinwar me bi hev re wek bêalîkarî kir û hemû jinê ê ku îştîraka xwe kirine ji derdora bajarê Amûdê û ji gundan e. Bi rastî ev çalakiya me bêtir me xist berî 8ê Adarê û berî 21ê Adarê. Ji ber ku ev meh em dihesibînin mehek yanî rastî rengê kurdî û çekê kurdî, filklorî û hemû jina temsîl dike ji zarokê biçûk heta wek bê mezina. Ji gundê Jinwar jî ku tenê jin tê de dimîne, ew jî bi berhemên xwe hatin pêşengehê. Tişta herî xweşik û bi wate li nava vê pêşengehê de keziyên hûnandî ne ku îsal dê jin bi keziyên xwe 8ê Adarê geş bikin. Yanî çalakiyê ku hatiye meşandin kar û xebatê dayika yanî ji bona Newrozê ji bona 8ê Adarê yanî gelekî westandinê dayika wekî jin ked û westandin zaf heye. Mesela ev karê me ye. Karê dayika ku tê de hewqas kar kirine derkirine û girêdayî wê jî dermanê xwezayî eva dest hatiye çêkirin. Hem yax û hem melhem. Yanî ev ya em bi xwe bi destê xwe çêdikin. Hem karê sûf mesela bazing wekî tiştê wisa yanî em bi destê xwe çêdikin wekî wekî jin. Wê rêze çalakiyên jinan heta roja 8ê Adarê dewam bikin.